Konferansa Çapemeniya Komîteya Peymana Lozan. Sereta bi sirûdî neteweyî Ey Reqîb dest pê kir. Demjimêr 14 a roja 12 Hizêranê 2022 li bajarê Essen li Almanya, Komîteya Peymana Lozanê konferansa xwe ya çapemenî li dar xist. Birgê yekemî programekeman کە بەڕێوەبردنی کۆنگرەی چاپەمەنییە، داوا لە بەڕێزان دکتۆر سەعدەدین مەلا، دکتۆر ئازاد عەلی، دکتۆر هونەر جاسم و بەڕێز خورشید علێوی دەکەین کە بێن کۆنگرەی چاپەمەنیەکە بەڕێوە بەرن. بێگومان کۆمبوونە مەتبا ڕۆژاندا هەمان کۆمبوونە بەری 100 ساڵی ئێ باب و کالێن ما بەری پەیمانە لۆزانێ خۆتۆر شەریف پاشای خۆدان دانا و خواستن کە پێشی لە ڤێ پەیمانێ بگرن. کۆمارە تورکیە رادگهینێ گە ویلایەتێن ویلایەتێن حەلەب و مۆسل داخلێ میساقا ملی دەنا و ئەو ژی ئێم وانە. ئەم بەنگەوازی لە هەموو ئالیان بە تایبەت حکوومەتا هەرێما کوردستانێ هەروەسا رێڤەبەریا خۆسەر دکن گە بە ئەرکێن خوە رابن و بەرپرسیار بن، بەرپرسیاری خوەی dîrokî jî û ji bo vê dosyeyê jî bixebitin. Desteya Amadekar di vê konferansê de bi fermî xebata komîteyê ragihandin. Di konferansê de ji bilî medyakar û kenalê ragihandinê nûnerên 40 dezgehên sivîl jî beşdar bûne. Bi helkeftina ragihandina Komîteya Peymana Lozanê dixwazim bi kurtî çend gotinan li ser Peymana Lozanê û bernameya xebatên komîteyê bêjim. Ew jî çend çar xal in. Çawa Peymana Lozanê pêk hat, encamên Peymana Lozanê li ser gelê Kurd çi bûn, daxwazên Komîteya Peymana Lozanê çend xal in û bernameya komîteyan Komîteya Peymana Lozanê ew jî çend xal in. Di dana yekem de pelgename û beyannameyê Komîteya Peymana Lozanê hatine xwendin. Berpirsiyar û berdevkên komîteyê armanc û rêbaza xebata xwe eşkere kirine. Navê Peymana Lozanê bi fermî Peymana Kêşeyên Rojhilata Navîn bû û hatiye naskirin bi Peymana Lozan di du. Ji ber sala 1912 peymaneke dî hat emzekirin, dîsa di navbera dewleta Osmanî û dewletên Ewropî de. Lê di navbera heyva yazdehê 1922 û heta 24 heft 1923 de Peymana Lozanê a duwemîn a mijara me îro hate bestin, emzekirin. Di Peymana Lozanê de li ser 143 xalan li hev kirin, dewletê li hev civiyayîn. Yek ji wan xalan jî bi doza Kurdî ve peywendîdar nebû. Herwiha stratîjiya dagirkeriya Komara Tirkiyê hate zelalkirin ku dibêje ev peyman tenê ji bo 100 salî û sala 2023 wê dawî lê bê. ستراتیجی تورک لە ئێستادا زۆر بە ڕوون و بە ئاشکرا تەبەنی ئەکرێت، هەم لە ئاستی ڕەق هەم لە ئاستی نەرم. ئەوەی کە بڵێن ئاستی نەرم، ئەوەی کە ستراتیجی نەرمە لە ئاستی میدیاوە، تورکیا نایشارێتەوە کە ئەوەی ولایەتی مووسڵ، ولایەتی حەلەب پێویستە بگەڕێتەوە سەر دەوڵەتی دایک کە دەوڵەتی تورکی فاشیستە. لە ماوەی ڕابردوودا ئەفلامەکانی تورک بە ئاشکرا ئەبینین. ئەمە هێزی نەرمە، لە ڕێگای هێزی نەرم دەیەوێت ڕێی عام دروست بکە بۆی بتوانێت ئەم دۆخە بقۆزێتەوە دوای ئەوەی کە باسم کرد لەسەر مەسەلەی ئیتفاقەکە بەرەو کۆتایی ئەڕوا. بابەتێکی دیکە بابەتی هێزی ڕەق. دوای قەزیەی ئۆکرانیا خەریکە پەرژینی سیاسی، خەریکە سنووری سیاسی هیچ قیمەتێکی نامینی لە ئاستی کۆمەڵگای دەولی، یانی زۆر بە ئاسانی ئەتواندرێت ئەم سنوورە ببەزێندرێت. کاتێک ئەم سنوورە ئەبەزێندرێت مەترسیترین، کاریگەرترین. یانی ئەوەی کە پێرێن نێگەتیڤترین کاریگەری ئەم دۆخە لەسەر کوردستان دروست دەبێت. لەبەرئەوەی ئێمە تا ئێستا نە ستاتۆیەک نە دەوڵەتی. Tirkiye dixwaze her du wîlayetên Mûsilê û Helebê daxilî Mîsaqa Millî bike. Ku Kurdistan ya di metirsiyê darê de ye, ne bes em çar pênc parçe bîn, bina heft heşt parçe weta deh parçe jî heker em diaspora karekî nekeyn ku em bihêlîn ev di vê salê de ev peymana Lozan nemînit û nemanê vemînit. Wekî hevalên berê jî gotî çî bi rêkê diplomasî bê, çî bi rêkê xwepêşandana bê, çî bi dengê xwe bigihîne UN hemû cîhanê û nehêlîn ev kara bête encamdan. درێژەی کارەکاندا بکرێ ڕای گشتی جیهانی دەوڵەتە زلهێزەکان بە تایبەت ئەوەی ئاماژەتان پێ کرد مەسەلەی ئینگلستان و فەرانسە و ئیتالیا و ئەوانە کە دەستیان هەبوو لەم پیلانە گەورەدا ئەمانە ئێمە زیاتر بەردەنگمان ئەوان بن و بکرێ لە داهاتوودا ڕای گشتی ئوڕووپا بەرامبەر بە مەسەلەی ئەم پەیماننامەی لۆزان وانە ڕابکێشین. Di dana duyemîn de medyakar û beşdaran berpirsyar û nûnerên xwe peşkêş kirine. Vî karê Lozanê gelekî were ser gotin. Gelek karê dî jî hê demê pêş de wê were ser gotin. Heta em nebin yek, em nebin navek, em nebin dengek wê gelek Lozan wê were ser me kar kirin. Divê em bi hev re kar bin. Divê em karekî va welata em çekî xwe fêr bikin. Belê, îro em li vir rûnişteke kurd. Bes werin em demekî pêş de em herin nav miletê cîhanê. Em bi navê zimanê wa bakin, em navê zimanê wa derdê xwe bêjin. Em kurd û derdê xwe bidine xuyakirin. Bêguman em ber bi sedsala Peymana Lozanê diçin. Ev bûyer ji bo Kurdan pir girîng e, ji ber ku Lozan ji bo diyarkirina çarenivîsa Wîlayetiya Mûsil hate girêdan ku wîlayeta Mûsil bi xwe Kurdistan bû. Birayê hêja, doza me ya netewî pêwîstî bi xebatên Kurdistanî yên hevbeş û serbixwe heye û bi taybetî di nav refên diyaspora Kurd li Ewropa li Amerîka. Lore jî em damezrandina Komîteya Peymanê Peymana Lozanê pîroz dikin. Bi vî awayî Komîteya Peymana Lozanê xwe ragihand.